Beriya çend salan berê binyatî bo avakirina 96 şiqeyan bo kêmderametan li taxê Mirêbka li qeza Amêdiyê hatibû danan, ji bo hindê bêhên cêbecêkirin û bikevine di xizmeta hawlatiyan de, lê ta niha ev proje nehatiye cêbecêkirin û bi nîverû maye. Ji ber hindê hawlatî daxwaza cêbecêkirina vî projeyê dikin. Em daxwaz dikin ku ev şiqê hatine dabînkirin heta nû li Mirêbka ku bihine temamkirin. Ev çend saleke yê hatine nîvberû û yê tilê newasa berev xirabûnê ve diçin. Eger wisa bimînin yanî kes îstîfadeyê jî nabînîtin. Em hez dikin ev şiqe zîtirîn dem bihine cêbecêkirin ku bikevine xizmeta bo hewlatiya û taybet gencê me. Em nizanin ka ev şiqe lepê kompanyakê de ne, lepê kesekî de ne, lepê miqawilekî de ne. Em nizanin ka çi lê hatiye. Lê em ya me vêtin ku biçin nayêne nîjenkirin, nayêne çêkirin. Çimku dê gelek gencê Amîdiyê fayde ji wî projeyê bînin. Me hewl da daxuyaniya layenên peywendîdar werbigirîn li dûr egerên necêbecêkirina vî projeyê, lê kes amade nebû çi daxuyaniyan bidet û hawlatî çaverê temamkirina vî projeyê dikin. Xwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin cihetê peywendîdar ku vî projeyê cêbecê bikin çunku ev proje da ezma gelek gencên kêmderamet evên xidan xêzan helketin da bûne xidan xanî. Temamkirina vî projeyê dê arîşa jimareka zor ya hewlatiyan hêt çareserkirin ji layê akincîbûnê ve. Ji ber hindê hewlatî daxwaz dikin di demek nêzîk de ev proje bihê cêbecêkirin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.